Bêguman çalakirina van şaredariyan ji bo çalakirina xizmetguzariyan di navçeyê xalekê bingehîn e. Bi îzna Xwedê, hejmarek proje hene ku dê di kona Xabê de di nava çend rojan de dest pê bikin. Ev, proje qîşkirina rêyan, projeyên dibistanan, çalakirina navendên tenduristiyê li herêmê û çend dibistanên din li xwe digirin. Em ji Xwedayê alemê re îro avahiya şaredariya duyêke hat vekirin ku xizmeta derdora heşt gundan dike yên ku di serdema rejîma hilweşiyayê de nêzîkî 10 salan ji koçberiyê êş kişandin. Bêguman hinek xelkê vê herêmê hîn jî li kampanin. Em ji Xwedê hêvî dikin ku vegerin ser warê xwe û ev bibe destpêkeke xêrî ji bo her kesî. û em di çarçoveya derfetên bisînor de xizmetguzariyên ku em dikarin pêşkêş bikin. Bi îzna Xwedê, di rojên bê de ji bo nûjenkirin û çakkirina rêgaran li van gund û navçeyan projeyeke me heye. Ev sererastkirin berî her tiştî xelkê hand dide ji bo vegereke birûmet. Ji ber ku dema elektrîk, av, rêyên pîrkirî û rêgar hebin, bêguman karûbarên xelkê hêsantir dibin ji bo ku ji kampan vegerin gundan.